Şer û pevçûn li bajarê Hesekê berdewam dikin û hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD ve dibistana navendî ya Hesekê ji destê çekdarên DAIŞ derxistin. Her wiha rêxistineke mafên mirovan jî dibêje ku ji 25 ê meha borî ve li Hesekê herî kêm 170 çekdar ji rejîmê û DAIŞ'ê di şer û pevçûnan de hatine kuştin. Li gorî agahiyan şevê din şer û pevçûnên dijwar di navbera hêzên YPG'ê yên bi ser partiya navborî û çekdarên DAIŞ'ê de li rojavayê bajarê Hesekê rû dan û hate zanîn ku YPG dibistana navdewletî ango Medresa Duwelî ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxistin. Her wiha malpereke nêzîkî partiya PYD jî belav kiriye ku di wî şerî de termê 35 çekdarên DAIŞ ketiye di destê YPG'ê de û dibistana fêrkirina ajokaran ya navdewletî jî rizgar kirine. Her wiha hate gotin ku tangek, otombêlên leşkerî û hin ceblexaneyên wan çekdaran desteser kirine û li rojavayê bajarê Hesekê jî şer û pevçûn berdewam dikin. Nûçegihanê ARK li bajarê Hesekê destnîşan kir ku îro balafirên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê operasyonên xwe li dijî navçeyên di bin kontrola wan çekdaran de li başûrê rojhilatî bajêr zêdetir kirine. Dara Ebdo da zanîn ku balafirên hevpeymaniyê li başûrê rojhilatê navçeya Vêlatên Sor ku derdora 2 kîlometreyan ji taxa Ezîziyê dûr e bombebaran kirin. Her wiha hêza Senadîd ya bi ser hoza Şemmeran ragihand ku wan çar gund li başûrê bajarê Hesekê ji destê DAIŞ derxistine û diyar dike ku niha şer û pevçûn di navbera hêza wan û DAIŞ de li nêzîkî wîstgeha elektrîkê berdewam dike. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan doh ragihand ku di encama şerê di navbera DAIŞ û hêzên rejîmê Esed û alîgirên wê ve li bajarê Hesekê 170 kes hatine kuştin. Rewangehê diyar kir jî ku ji destpêka şerê li Hesekê DAIŞ'ê herî kêm 17 otombêlên bombekirî li bajêr û derdora wê teqandin. Rewangeha navborî ku navenda wê Londonê ye tekez kir ku di encama şer û pevçûnan û topbarankirinê de di navbera DAIŞ û hêzên rejîmê herî kêm 100 leşker ji artêşa rejîmê hatine kuştin û bi sedan jî birîndar bûne. Her wiha 70 çekdarên DAIŞ hatine kuştin ku di nava wan de 15 zarok temen biçûk hene. Ji 25 ê meha borî DAIŞ'ê êrişî bajarê Hesekê kirin û hin taxên bajêr kontrol kirin û ji ber wê êrişê bi sedhezaran ji xelkê wî bajarî koçber û derbeder bûn.